Dawûdê Taî yekê ji zana û zahidê tabiîya bû. Hevalê zanayê mezin Ebû Henîfey bû. El destpêka xwe ya ilmî wekî gelek kesa hez kir xwe bînte pêş û berê xelkî bidete xwe. Lew hez kir demê li heleqeyeka ilmî amade biba axiftiba û danûstandin gel zanaya kiriba. Ji ber vê çendê wî gelek heş axiftinê dikir. Rojekê ew li nik Ebû Henîfe yê rîniştî bû. Îmamî gotê, Babê Suleymanî, eve amîret me baş bi dest xwe êxist û mexseda wî bi amîretî ilim bû. Dawidî gotê, Vêca çima? Ebû Henîfey gotê, Ma li wêrê em karî pê bikeyn. Dawid ma hizrêt xwe kirin û digel nefsa xwe kete hisêbê. Eve min ilim eb dest êxist. Belê ez şiyay me nefsa xwe welê bikem exlaqêt zanaya li nik xwe peyda biket? Ku tewazu û kêm axiftin êkê ji giringtirînê wan exlaqan e? Wî gote xwe, Ne. Rabû biryar da salekê li heleqêt ilmî rînte xwarê û neaxivit. Da nefsa xwe fêrî girêdanê biket. Dawûd dibêjit, Hindek cara meselekê dihate hilêxistin û wisa dilê min diçûyê ez baxivim ka çawa dilê mirovê tênî diçite avê, belê min digote xwe vê tu neaxivî. Piştî salekê ji vê dewra tedrîbî ya wî xwe êxistiyê, ew welê hat hizirkirina wî ji axiftina wî pitir lê hat û bi vê çendê ew şiya nefsa xwe bigirit.